Merhaba arkadaşlar, biz bu videomuzda Kürtçe'de en çok kullanılan 55 tane fiil ve 6 zamana göre kullanılan üzerinde duracağız. Biz bu fiilleri tabii ki kişilere göre çekimlemesini yapacağız 6 zamana göre. Silav hevalno em ê di vê vîdeoya xwe de li ser 55 heb lêkerên Kurdî bisekinin. Em ê van lêkeran li gorî dem û kesan bikişînin. Em ê li gorî 6 heb deman bikişînin û li gorî kesan em ê bikişînin. Arkadaşlar Kürtçe'de en çok kullanılan 55 tane fiil diyoruz ama biz neden böyle diyoruz? Aslında 55 tane fiil değildir. En çok kullanılan belki yüzlercedir ama biz bunu en aza indirdik. Kürtçe öğrenmek isteyen arkadaşlar, Kürtçe'ye merak duyan arkadaşlar, Kürtçesini geliştirmek isteyen arkadaşlar için bunlar temel fiillerdir. Örneğin birisi size kalkıp kolan yani kazmak fiilini ilk başta öğretiyorsa orada bir sorun var demektir. Peki temel fiiller nedir? Temel fiiller gelmek, gitmek, yatmak, kalkmak, içmek, sormak, düşünmek, temel fiiller bunlardır. Biz bu videoda bunlar üzerinde duracağız. Demen Kürdi, Kürtçe zamanlar. Arkadaşlar demanha şimdiki zaman, dema be gelecek zaman, dema boriyat edayı görülen geçmiş zaman, Çiroke dema boriyat edayı dili geçmiş zaman hikayesi, dema boriya berdes şimdiki zaman hikayesi, dema boriya dudar mişli geçmiş zamanın hikayesi. Biz bu zamanlar üzerinde duracağız. Demanha, dema be, dema boriyat eday bunlar temel zamanlardır. Diğerleri ise onların rivayetleridir ya da Kürdi emjir adı bijin Çirokiye, bilhayaji hebe. Arkadaşlar bu videoda ayrıntılı bir şekilde zaman, Kürtçe'de zaman nasıl oluşuyor bunlara bakmayacağız. Bunlar detaylardır. Kanalda videolar var. Bununla ilgili Kürtçe videolar çekmişim. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Tabii ki önümüzdeki dönemlerde Türkçe açıklamalı zamanlarla ilgili videolar da yapacağız. Bunu peki ben neden gösterdim? Değil mi? Bu zamanları burada gösterdim. Bunu yanınıza not alabilirsiniz. Çünkü birazdan örnekleri gösterirken işinize yarayacaktır karıştırmamanız için. The common cinafken kesanı hene. Kürtçe'de iki grup kişi zamirleri vardır. Bunlardan bir tanesi cinafken kesanı yenharu sade kişi zamirleri. İkincisi ise cinafken kesanı yentevandi bükümlü şahıs zamirleri. Peki biz bunları neden gösteriyoruz? Zamirleri birazdan örneklerde kullanacağımız için kısaca üzerinden geçelim. Bu zamirlerle ilgili detaylı bilgi edinmek istiyorsanız kanalda videolar var. Bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. Cinab kesene yen haru estu ev emhun ev ben sen o biz siz onlar. Biz bunları genelde şimdiki zamanda, gelecek zamanda geçişli ve geçişsiz fiillerde kullanırız. Diğer bütün geçmiş zamanlarda sadece geçişsiz fiillerde kullanırız. Çünkü Kürtçe yarı ergatif bir dil olduğu için geçmiş zamanlarda biz geçişli fiillerde cinafkin kesana yen devam diye biz kullanıyoruz. Yani mente, we, we, me, we, one. We eriller için, we dişiler için biz kullanıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar böyle çok detaylı bir şekilde üzerinde durmayacağız. Kısaca anlattım. Bunları örneklerde kullanacağımız için burada anlattım. Lekerin Kürdi, Kürtçe fiiller. Biz önce 55 tane fiillerimize bakalım. Hangi fiiller üzerinde duracağız? 6 zamana göre kullanımlarına bakacağız. Daha sonra örneklerimize geçelim. Not girtin, not almak. Kaşartın, soymak. Şıbandın, benzetmek. Bersin, sormak. Kelandın, kaynatmak. Bu not girtin, nişe girtin de deniliyor. Ya da tebni girtin de deniliyor. Ama biz burada not girtini tercih ettik. Not girtini örneklerde kullanacağız. Temaşakirin izlemek. Yine buna serkirin de deniliyor. Sevdikim de deseniz hiçbir sakıncası yoktur. Şopandın takip etmek. Acıbandın beğenmek. Bun olmak. Vekirin açmak. Bu şopandına takip girinci deniliyor. Ama biz burada birleşik fiil kullanacağımıza burada normal fiili biz kullandık. Şuştun yıkamak, gırttın kapatmak, taşteharın kahvaltı etmek, kenin gülmek, xwendin okumak, nivisin yazmak, şandın göndermek, dotun sağmak, sorkırın kızartmak, kızıştırmak, xabitin çalışmak. Biz bu sorkırını kızartmak anlamında, patates gibi yiyecekleri kızartmak anlamında biz kullanacağız. Kızıştırmak anlamında kullanmayacağız, bilginiz olsun. Zanîn bilmek, gerîn gezmek, firîn uçmak, ajotin sürmek, axivîn konuşmak, dan vermek, listin oynamak, veşartin saklamak, karîn yapabilmek, man kalmak. Hildan almak, barkirin yüklemek, dîtin görmek, valakirin boşaltmak, daxistin indirmek. Raxistin sermek, avêtin atmak, bihîstin duymak, qîrîn bağırmak, xwestin istemek. Razan yatmak, rabûn kalkmak, çûn gitmek, hatin gelmek, xwarin yemek. Vexwarin içmek, kirin yapmak, meşîn yürümek, birin götürmek, telefon kirin, telefon etmek. Hînbûn öğrenmek, jîn yaşamak, lê siwarbûn binmek, bir şeye binmek, gotin söylemek, fikirîn düşünmek. Evet, lêker fiil demek, not girtin, not almak demek. Bu nîşe girtin de deniliyor. Dema niha şimdiki zaman. Ez not digirim, tu not digirî, ew not digire, em not digirin, hûn not digirin, ew not digirin. Dema bê ez ê not bigirim, tu yê not bigirî, ew ê not bigire, em ê not bigirin, hûn ê not bigirin, ew ê not bigirin. Bakın arkadaşlar konuşma dilinde konuşurken bu bigirin bu ö neredeyse kula, okunmuyor, okunmuyor. Telaffuz etmeyebiliriz. Ama yazıda yazmamız gerekiyor. Bakın burada ez ê not bigirim, bigirim. Ö bazen okunmayabilir. Dema boriya têdayî min not girt, te not girt, wê yan jî wê not girt, wê erîler için dedik, wê dişiler için not girt, me not girt, we not girt, wan not girt. Çîrokiya dema boriya têdayî min not girtibû, te not girtibû, wê yan jî wê not girtibû, me not girtibû, we not girtibû, wan not girtibû. Dema boriya berdest min not digirt, te not digirt, wê yan jî wê not digirt, me not digirt, we not digirt, wan not digirt. Dema boriya dudar min not girtiye, te not girtiye, wê yan jî wê not girtiye, me not girtiye, we not girtiye, wan not girtiye. Arkadaşlar bu dema boriya têdayî biz dedik zamanlarla ilgili çok ayrıntılı üzerine durmuyoruz ama böyle arada bir notları vermem gerekiyor, önemli notları. Min not girt, peki birçok not alırsak ne diyeceğiz? Burada ını ekleyeceğiz. Yani fiili olduğu gibi buraya yapıştırıyoruz. In ekliyoruz, girtin. Min not girtin, te not girtin, wê wê not girtin. Bu bütün zamanlar için böyledir. Ama şimdiki zaman ve gelecek zamanda böyle değildir. Bu kişilere göre çekimleniyor. Diğer bütün geçmiş zamanlarda nesneye göre çekimleniyor. Hatta şöyle diyelim arkadaşlar. Kürtçe yarı ergatif bir dil olduğu için şimdiki zaman, gelecek zamanda fiiller kişilere göre çekimlenirler. Diğer bütün geçmiş zamanlarda geçişli fiillerde fiil nesneye göre çekimlenir. Kürtçenin özelliği budur. Kürtçeyi diyelim ki Türkçeden ayıran, Arapçadan ayıran bir tane özelliği de budur. Bunu da bir yere not alabiliriz. Kaşartın. Kaşartın neydi? Soymak. Ez kartolan dikaşerim, tu kartolan dikaşeri, ew kartolan dikaşere, em kartolan dikaşerin, hun kartolan dikaşerin, ew kartolan dikaşerin. Buna spikirine deniliyor. Ama biz burada kaşartını kullandık. Dema B. Ez ê kartolan bikaşerim, tu yê kartolan bikaşerî, ew ê kartolan bikaşere, em ê kartolan bikaşerin, hûn ê kartolan bikaşerin, ew ê kartolan bikaşerin. Dema boriya têdayî min kartol qeşartin, te kartol qeşartin, wî yan jî wê kartol qeşartin, me kartol qeşartin, we kartol qeşartin, wan kartol qeşartin. Çîrokiya dema boriya têdayî min kartol qeşartibûn, te kartol qeşartibûn, wî yan jî wê kartol qeşartibûn, me kartol qeşartibûn, we kartol qeşartibûn, wan kartol qeşartibûn. Dema boriya berdest min kartol diqeşartin, te kartol diqeşartin, wî yan jî wê kartol diqeşartin, me kartol diqeşartin, we kartol diqeşartin, wan kartol diqeşartin. Burada bu geçmiş zamanlarda eğer bir tane patates soymak istiyoruz, o zaman şöyle diyeceğiz. Min kartol diqeşart. Bakın burada demana. Ez kartolan. Buradaki an büküm eki çoğul ekini vermiş. Ama geçmiş zamanlarda özne bükülmüyor. Nesne bükümlü halde oluyor. Burada wan kartol diqeşartin. Yani bu wan veya min kartol diqeşartin fark etmiyor. Yine çoğul fiili çoğul göstermemiz gerekiyor. Dema boriya dudar min kartol diqeş min kartol qeşartine te kartol qeşartine wê yan ji wê kartol qeşartine me kartol qeşartine we kartol qeşartine wan kartol qeşartine. Şibandin benzetmek. Ez te dişibînim nûdemê, tu min dişibînî nûdemê, ew wê dişibîne nûdemê. Em we dişibînin nûdemê, hûn me dişibînin nûdemê, ew wan dişibînin nûdemê. Bakın burada iki tane grup kişi zamirlerini kullandık. Birinci grup sade kişi zamirleri, ikinci grup bükümlü kişi zamirleri. Başta anlatmak istediğimiz budur. Arkadaşlar biz bükümlü zamirleri şimdiki zaman, gelecek zamanda nesne olarak kullanabiliyoruz. Ama diğer bütün geçmiş zamanlarda bükümlü zamirler mente, vi, vi, me ve van özne olurlar. Burada görüldüğü gibi nesne durumuna girmiştir. Dema B'de de böyle. Ez ê te bişibînim nûdemê, tu yê min bişibînî nûdemê, ew ê wê bişibîne nûdemê, em ê we bişibînin nûdemê, hûn ê me bişibînin nûdemê, ew ê wan bişibînin nûdemê. Bakın geçmiş zamana geliyoruz. Dema boriya têdayî. Min te şibandî nûdemê. Bakın burada tam tersi oldu. Bu sefer bükümlü zamirler devreye girdi. Sade şahıs zamirlerini kullanıyoruz. Neden? Biz az önce ne dedik? Kürtçe'de bir kural vardır. Kürtçe yarı ergatif bir dildir. Geçmiş zamanlarda fiil özneye göre değil nesneye göre çekimlenir. Burada min tu şibandî nûdemê. Te ez şibandim. Bakın ım i eki min te'ye göre çekimlenmemiş. Tu ez'e göre çekimlenmiş. Ve ew şiband nûdemê. Me hûn şibandin nûdemê. Ve em şibandin nûdemê. Wan ew şibandin nûdemê. Çîrokê dema boriya têdayî. Min tu şibandibûyî nûdemê. Te ez şibandibûm nûdemê. Wê ew şibandibû nûdemê. Me hûn şibandibûn nûdemê. We em şibandibûn nûdemê. Wan ew şibandibûn nûdemê. Dema boriya berdest. Min tu dişibandî nûdemê. Te ez dişibandim nûdemê. Wê ew dişiband nûdemê. Me hûn dişibandin nûdemê. We em dişibandin nûdemê. Wan ew dişibandin nûdemê. Dema boriya duder. Min tu şibandiye nûdemê, te ez şibandime nûdemê, wê ew şibandiye nûdemê, me hûn şibandine nûdemê, we em şibandine nûdemê, wan ew şibandine nûdemê. Pirsîn sormak. Dema niha ez navnîşanê dipirsim, tu navnîşanê dipirsî, ew navnîşanê dipirse, em navnîşanê dipirsin, hûn navnîşanê dipirsin, ew navnîşanê dipirsin. Dema bê ez ê navnîşanê bipirsim, tu yê navnîşanê bipirsî, ew ê navnîşanê bipirse, em ê navnîşanê bipirsin, hûn ê navnîşanê bipirsin, ew ê navnîşanê bipirsin. Dema boriya têdayî. Min navnîşan pirsî, te navnîşan pirsî. Geçişli fiil olduğu için geçmiş zamanda navnîşan, bakın burada dema niha, şimdiki zaman, dema ve gelecek zamanda bükümlü haldeyken geçmiş zamanda sade oluyor. Herhangi bir ek almıyor. Çünkü bu sefer burada min navnîşan pirsî özne bükümlü hale geliyor. Çîrokê dema boriya têdayî. Min navnîşan pirsî bû, te navnîşan pirsî bû, wê wê navnîşan pirsî bû, me navnîşan pirsî bû, we navnîşan pirsî bû, wan navnîşan pirsî bû. Dema boriya berdest. Min navnîşan dipirsî, te ez te navnîşan dipirsî, wî yan jî wê navnîşan dipirsî, me navnîşan dipirsî, we navnîşan dipirsî, wan navnîşan dipirsî. Dema boriya dudar. Min navnîşan pirsiye, te navnîşan pirsiye, wî yan jî wê navnîşan pirsiye, me navnîşan pirsiye, we navnîşan pirsiye, wan navnîşan pirsiye. Arkadaşlar buradaki zamanlar arasındaki farka da bakabilirsiniz. Bu sizin için anlama açısından kolaylık sağlayacaktır. Burada 6 tane zamanı karşılaştırdığımız zaman, özelliklerine baktığımız zaman nasıl işlediğini, sistem nasıl çalıştığını insan rahatlıkla görebiliyor. Kelandın kaynatmak veya haşlamak. Dema niha ez hêkan dikelînim. Hêkan eğer tekil olsaydı hek diyecektik. Ez hêkê dikelînim ama burada çoğul kullandığımız için hêkan an ekini, an büküm ekini biz kullandık. Ez hêkan dikelînim, tu hêkan dikelînî, ew hêkan dikelîne, em hêkan dikelînin, hûn hêkan dikelînin, ew hêkan dikelînin. Dema bê ez ê hêkan bikelînim, tu ê hêkan bikelînî, ew ê hêkan bikelîne, em ê hêkan bikelînin, hûn ê hêkan bikelînin, ew ê hêkan bikelînin. Dema boriya tê dayî min hêk kelandin, te hêk kelandin, wî yan ji wê hêk kelandin, me hêk kelandin, we hêk kelandin, wan hêk kelandin. Çîrokiya dema boriya tê dayî min hêk kelandibûn, te hêk kelandibûn, wê yan ji wê hêk kelandibûn, me hêk kelandibûn, we hêk kelandibûn, wan hêk kelandibûn. Buradaki ergatif devreye girdiği için az önce bahsettiğimiz duruma geliyor. Dema boriya berdest min hêk dikelandin, te hêk dikelandin, wê yan jî wê hêk dikelandin, me hêk dikelandin, we hêk dikelandin, wan hêk dikelandin. Dema boriya dudar min hêk kelandine, te hêk kelandine, wê yan jî wê hêk kelandine, me hêk kelandine, we hêk kelandine, wan hêk kelandine. Lêker temaşekirin yani seyretmek. Seyirkirin de diyebilirdik ama burada temaşekirini biz tercih ettik. Dema niha ez şanoyê temaşe dikim, tu şanoyê temaşe dike, ew şanoyê temaşe dike, em şanoyê temaşe dikin, hûn şanoyê temaşe dikin, ew şanoyê temaşe dikin. Şano nedir? Tiyatro. Dema bê ez ê şanoyê temaşe bikim, tu ê şanoyê temaşe bikî, ew ê şanoyê temaşe bike, em ê şanoyê temaşe bikin, hûn ê şanoyê temaşe bikin, ew ê şanoyê temaşe bikin. Dema bariya têdayî min şano temaşe kir, te şano temaşe kir, wî yan jî wê şano temaşe kir, me şano temaşe kir, we şano temaşe kir, wan şano temaşe kir. Çîrokê dema bariya têdayî min şano temaşe kiribû, te şano temaşe kiribû, wê yan jî wê şano temaşe kiribû, me şano temaşe kiribû, we şano temaşe kiribû, wan şano temaşe kiribû. Dema bariya berdest min şano temaşe dikir. Te şano temaşe dikir, wî yan jî wê şano temaşe dikir, me şano temaşe dikir, we şano temaşe dikir, wan şano temaşe dikir. Dema boriya dudar min şano temaşe kiriye, te şano temaşe kiriye, wî yan jî wê şano temaşe kiriye, me şano temaşe kiriye, we şano temaşe kiriye, wan şano temaşe kiriye. Lêker şopandin takip etmek. Ez hingeha Kurdî dişopînim, tu hingeha Kurdî dişopînî. Ew hingeha Kurdî dişopîne, em hingeha Kurdî dişopînin, hûn hingeha Kurdî dişopînin, ew hingeha Kurdî dişopînin. Dema bê ez ê hingeha Kurdî bişopînim, tu yê hingeha Kurdî bişopînî, ew ê hingeha Kurdî bişopîne, em ê hingeha Kurdî bişopînin, hûn ê hingeha Kurdî bişopînin, ew ê hingeha Kurdî bişopînin. Dema boriya têdayî min hingeha Kurdî şopand, te hingeha Kurdî şopand, wî yan ji wê hingeha Kurdî şopand, me hingeha Kurdî şopand, we hingeha Kurdî şopand, wan hingeha Kurdî şopand. Burada iki tane isim aynı sanki isim soy isim olurcasına olduğu için hingeha Kurdî bükmüyoruz arkadaşlar. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. İsim soy isim gibi düşünelim. Biz isim tek olsa, diyelim ki sadece isim olsa ismi bükeriz ama isim soy isim olduğu zaman ya da iki isim olduğu zaman bükmüyoruz. Özel isim olduğu için, iki isim olduğu için son ismi bükmüyoruz veya ilk ismi de bükmüyoruz. Çîrokê dema boriya têdayî min hingeha Kurdî şopandibû, te hingeha Kurdî şopandibû, wî yan ji wê hingeha Kurdî şopandibû, me hingeha Kurdî şopandibû, we hingeha Kurdî şopandibû, wan hingeha Kurdî şopandibû. Dema boriya berdest min hingeha Kurdî dişopand, te hingeha Kurdî dişopand, wî yan ji wê hingeha Kurdî dişopand, me hingeha Kurdî dişopand, we hingeha Kurdî dişopand, wan hingeha Kurdî dişopand. Bak dikkat edersen dişopand özellikle D'yi böyle bastıra bastıra çıkartmaya gerek yok. Birazcık yumuşuyor buradan. Dişopand. D. Dema boriya dudar. Min hingeha Kurdî şopandiye, te hingeha Kurdî şopandiye, wî yan jî wê hingeha Kurdî şopandiye, me hingeha Kurdî şopandiye, we hingeha Kurdî şopandiye, wan hingeha Kurdî şopandiye. Ecibandin. Ez vê modelê de ecibînim, tu vê modelê de ecibînî. Model biliyorsunuz ne demek olduğunu. Ew vê modelê de ecibîne, em vê modelê de ecibînin, hûn vê modelê de ecibînin, ew vê modelê de ecibînin. Dema vê, ez ê vê modelê biecibînim, tu yê vê modelê biecibînî. Ew ê vê modelê biecibîne, em ê vê modelê biecibînin, hûn ê vê modelê biecibînin, ew ê vê modelê. Biecibînin. Model yerine başka hangi kelime kullanabiliriz? Nimune bir de minak. Bu ikisi de Kürtçedir. Bunları da kullanabiliriz. Bize ve numuneyi biecibînin, tu yê vê nimûneyê biecibînin ama biz burada burada modeli kullandık. Dema boriya têdayîm min ev model eciband. Bakın burada ez ê vê, vê modelê dedik ama burada min ev model eciband. Peki neden? Yine yarı ergatif kuralı devreye giriyor. V oluyor. Ev. Min ev model eciband te ev model eciband wê yan ji wê ev model eciband me ev model eciband we ev model eciband wan ev model eciband. Çîrokê dema boriya têdayî min ev model ecibandibû te ev model ecibandibû wê yan jî wê ev model ecibandibû me ev model ecibandibû we ev model ecibandibû wan ev model ecibandibû. Dema boriya berdest. Min ev model dieciband, te ev model dieciband, wê yan jî wê ev model dieciband, me ev model dieciband, we ev model dieciband, wan ev model dieciband. Dema boriya dudar. Min ev model ecibandiye, te ev model ecibandiye, wî wî. Wî yan jî wê ev model ecibandiye, me ev model ecibandiye, we ev model ecibandiye, wan ev model ecibandiye. Lêker bûn, olmak, olmak fiili. Dema niha ez dibim astronot, tu dibî astronot, ew dibe astronot, em dibin astronot, hûn dibin astronot, ew dibin astronot. Dema bê ez ê bibim astronot, tu yê bibî astronot, ew ê bibe astronot, em ê bibin astronot, hûn ê bibin astronot, ew ê bibin astronot. Dema boriya têdayî ez bûm astronot, tu bûyî astronot, ew bû astronot, em bûn astronot, hûn bûn astronot, ew bûn astronot. Peki az önce geçmiş zamanda dema boriya têdayî görülen geçmiş zamanda min vardı. Burada neden ez oldu? Bun fiili olmak fiili geçişsiz olduğu için biz sade kişi zamirlerini kullanıyoruz geçmiş zamanlarda. Çîrokê dema boriya têdayî ez bûbûm astronot, tu bûbûyî astronot, ew bûbû astronot, em bûbû, em bûbûn astronot, hûn bûbûn astronot, ew bûbûn astronot. Dema boriya berdest ez dibûm astronot, tu dibûyî astronot, ew dibû astronot, em dibûn astronot, hûn dibûn astronot, ew dibûn astronot. Dema boriya duder ez bûme astronot, tu bûyî astronot. Tu bûye de denilebilir. Doğru yazım şekli bu şekildedir ama konuşma dilinde tu bûye astronot deniliyor. Bilginiz olsun. Bu y düşüyor, y oluyor. Tu bûye astronot konuşma dilinde yazılıyor. Yazılı dilde biz bunu göstermemiz gerekiyor. Ew bûye astronot, em bûne astronot, hûn bûne astronot, ew bûne astronot. Vekirin açmak. Ez pencereyi vedikim. Buna pacere deniliyor. Pencere. Ama pencere de kullanabiliriz. Kürtçedir. Tu pencereyi vediki, ew pencereyi vediki, em pencereyi vedikin, hûn pencereyi vedikin, ew pencereyi vedikin. Dema bê. Ez ê pencereyi vekim, tu ê pencereyi vekî, ew ê pencereyi veke, em ê pencereyi vekin, hûn ê pencereyi vekin, ew ê pencereyi vekin. Dema boriya têdayî min pencere vekir, te pencere vekir, wî yan jî wê pencere vekir, me pencere vekir, we pencere vekir, wan pencere vekir. Arkadaşlar bakın burada ez ê pencereyi ve bikim değil. Bu türemiş bir fiil olduğu için, türetilmiş bir fiil olduğu için emir kipi bu burada kullanılmıyor. Bu fiiller içinde böyle bir kural var. Türetilmiş fiiller, ön eklerle türetilmiş fiiller bu eki kullanılmıyor diyebiliriz. Çîrokê dema boriya têdayî min pencere vekiribû, te pencere vekiribû, wî yan ji wê pencere vekiribû, me pencere vekiribû, we pencere vekiribû, wan pencere vekiribû. Dema boriya berdest min pencere vedikir, te pencere vedikir, wî yan ji wê pencere vedikir, me pencere vedikir, we pencere vedikir, wan pencere vedikir. Dema boriya dudar min pencere vekiriye, te pencere vekiriye, wî yan ji wê pencere vekiriye, me pencere vekiriye, we pencere vekiriye, wan pencere vekiriye. Şuştin yıkamak. Ez destên xwe dişom, tu destên xwe dişoyî, ew destên xwe dişo, em destên xwe dişon, hûn destên xwe dişon, ew destên xwe dişon. Dema bê ez ê destên xwe bişom, tu yê destên xwe bişoyî, ew ê destên xwe bişo, em ê destên xwe bişon, Hûn ê destên xwe bişon. Ew ê destên xwe bişon. Dema boriya tê dayî min destên xwe şûştin, te destên xwe şûştin, wî yan jî wê destên xwe şûştin, me destên xwe şûştin, we destên xwe şûştin, wan destên xwe şûştin. Çîrokê dema boriya tê dayî min destên xwe şûştibûn, te destên xwe şûştibûn, wî yan jî wê wî yan jî wê ne demek yani yan jî veyan destên xwe şûştibûn, me destên xwe şûştibûn, we destên xwe şûştibûn, şûştibûn, wan destên xwe şûştibûn. Dema boriya berdest min destên xwe dişûştin, te destên xwe dişûştin, wî yan jî wê destên xwe dişûştin, me destên xwe dişûştin, we destên xwe dişûştin, wan destên xwe dişûştin. Dema boriya dudar min destên xwe şûştine, te destên xwe şûştine, wî yan jî wê destên xwe şûştine, me destên xwe şûştine, we destên xwe şûştine, wan destên xwe şûştine. Lêker girtin Girtin ez derî digirim kapatmak anlamında biz burada kullandık. Girtin tutmak, kapmak anlamında da kullanılıyor. Bir şeyin üstünü örtmek, kapatmak anlamında kullanılıyor. Biz burada kapatmak anlamı yani ez derî digirim ben kapıyı kapatıyorum anlamında biz burada kullandık. Başka anlamları da var. Tu derî digirî, ew derî digire, em derî digirin, hûn derî digirin, ew derî digirin. Ez ê derî bigirim, tu yê derî bigirî. Ew ê derî bigire, em ê derî bigirin, hûn ê derî bigirin, ew ê derî bigirin. Dema boriya tê de min derî girt, te derî girt, wî yan ji wê derî girt, me derî girt, we derî girt, wan derî girt. Çîrokê dema boriya tê de min derî girtibû, girtibû, te derî girtibû, wî yan ji wê derî girtibû, me derî girtibû, we derî girtibû, wan derî girtibû. Dema boriya berdest min derî digirt, Te derî digirt, wî yan ji wê derî digirt, me derî digirt, we derî digirt, wan derî digirt. Dema boriya du derim, min derî girtiye, te derî girtiye, wî yan ji wê derî girtiye, me derî girtiye, we derî girtiye, wan derî girtiye. Lêker taştê xwarin kahvaltı etmek. Ez ê taştê ez taştê dixwim, tu taştê dixwî, ew taştê dixwe, em taştê dixwin, hûn taştê dixwin, ew taştê dixwin. Dema bê ez ê taştê bixwim, tu yê taştê bixwî, ew ê taştê bixwe. Em ê taştê bixwin, hûn ê taştê bixwin, ew ê taştê bixwin. Dema boriyê tê de min taştê xwar, te taştê xwar. Wî yan jî wê taştê xwar, me taştê xwar, we taştê xwar, wan taştê xwar. Çîrokê dema boriyê tê de min taştê xwaribû, te taştê xwaribû, wî yan jî wê taştê xwaribû, me taştê xwaribû, we taştê xwaribû, wan taştê xwaribû. Dema boriya berdest, min taştê dixwar, te taştê dixwar, wî yan jî wê taştê dixwar, me taştê dixwar, we taştê dixwar, wan taştê dixwar. Dema boriya dudar, min taştê xwariye, te taştê xwariye, wan taştê xwariye, me taştê xwariye, me, we, wan taştê xwariye. Lêker kenîn gülmek ez dikenim tu dikenî ew dikene em dikenin hûn dikenin ew dikenin. Dema bê ez ê bikenim tu yê bikenî ew ê bikene em ê bikenin hûn ê bikenin ew ê bikenin. Dema boriya tê de ez keniyam tu keniyayî ew keniye em keniyan hûn keniyan ew keniyan. Bazı belgeler ez kenim tu kenî ew kenî de diyebilir. Bununla karşılaşırsak hiç şaşırmayalım. İki formda kullanılıyor ama bu form daha çok kullanılıyor. Çîrokê dema boriya tê de ez keniya bûm tu keniya bûyî ew keniya bû em keniya bûn hûn keniya bûn ew keniya bûn. Dema boriya berdest ez dikeniyam tu dikeniyayî ew dikeniya em dikeniyan hûn dikeniyan ew dikeniyan. Dema boriya dudar ez keniya me tu keniyayî ye ew keniyaye em keniyane hûn keniyane ew keniyane. Lêker xwendin okumak. Dema niha ez ez kovarê dixwînim, kovar nedir dergî. Tu kovarê dixwînî, ew kovarê dixwîne, em kovarê dixwîne, hûn kovarê dixwînin, ew kovarê dixwînin. Ez ê kovarê bixwînim, tu yê kovarê bixwînî, ew ê kovarê bixwîne, em ê kovarê bixwînin, hûn ê kovarê bixwînin, ew ê kovarê bixwînin. Dema boriya têdayî min kovar xwend, te kovar xwend, wî wê kovar xwend, me kovar xwend. We kovar xwend, me wan kovar xwend. Çîrokê dema boriya têdayî min kovar xwendibû, te kovar xwendibû, wî yan jî wê kovar xwendibû, me kovar xwendibû, we kovar xwendibû, wan kovar xwendibû. Dema boriya berdest min kovar dixwend, te kovar dixwend, wî yan jî wê kovar dixwend, me kovar dixwend, we kovar dixwend, wan kovar dixwend. Dudar. Min kovar xwendiye, te kovar xwendiye, wê yan jî wê kovar xwendiye, me kovar xwendiye, we kovar xwendiye. Lêker nivîsîn yazmak. Ez gotarê dinivîsim, tu gotarê dinivîsî. Gotar ne demek? Makale. Ew gotarê dinivîse, em gotarê dinivîsin, hûn gotarê dinivîsin, ew gotarê dinivîsin. Ez ê gotarê binivîsim, tu yê gotarê binivîsî, ew ê gotarê binivîse, em ê gotarê binivîsin, hûn ê gotarê binivîsin, ew ê gotarê binivîsin. Ev gotar e, yani ne te, gotar ne, gotar te, ne hilmî. Dema boriya tê dayîn min gotar, lê çima dibêjin gotar? Min gotar nivîsî, te gotar nivîsî, wî yan jî wê gotar nivîsî, me gotar nivîsî. We gotar nivîsî, wan gotar nivîsî. Çîroke dema boriya tê dayî min gotar nivîsîbû, te gotar nivîsîbû, wê yan jî wê gotar nivîsîbû, me gotar nivîsîbû, we gotar nivîsîbû, wan gotar nivîsîbû. Bu gotin fiilinden geldiği için gotte ne diye telaffuz ediyoruz. Dema boriya berdest min gotar dinivîsî, te gotar dinivîsî, wê yan jî wê gotar dinivîsî, me gotar dinivîsî, we gotar dinivîsî, wan gotar dinivîsî. Dudar min gotar nivîsiye, te gotar nivîsiye, wî yan jî wê gotar nivîsiye, me we wan gotar nivîsiye. Bu üçü aynı olduğu için me we wan nivîsiye diyebiliriz kısaca. Şandin göndermek. Ez diyariye dişînim, tu diyariye dişînî, diyarî ne demek? Hediye demek. Ew diyariye dişîne, em diyariye dişînin, hûn diyariye dişînin, ew diyariye dişînin. Xelat daha çok ödül için, diyarî hediye için kullanılıyor. Dema bê ez ê diyariye bişînim, tu yê diyariye bişînî, ew ê diyariye bişîne, em ê diyariye bişînin, hûn ê diyariye bişînin, ew ê diyariye bişînin. Dema boriya têdayî min diyarî şand, te diyarî şand, wê yan jî wê diyarî şand, me diyarî şand, we diyarî şand, wan diyarî şand. Min diyarî şandibû, te diyarî şandibû, wî yan jî wê diyarî şandibû, me diyarî şandibû, we diyarî şandibû, wan diyarî şandibû. Min diyarî dişand, te diyarî dişand, wî yan jî wê diyarî dişand, me diyarî dişand, we diyarî dişand, wan diyarî dişand. Burada tekil olduğu için men, te, wî, wê, me, we, wan diyarî şandiye diyebiliriz. Tekil. Çoğul olsaydı men, te, wî, wê, me, we, wan diyarî şandine. Şandın e, şandın e diyecektik. Dotun sağmak. Ez çêlekê didoşim, tu çêlekê didoşî, ew çêlekê didoşe, em çêlekê didoşin, hûn çêlekê didoşin, ew çêlekê didoşin. Ez ê çêlekê bidoşim, tu yê çêlekê bidoşî, ew ê çêlekê bidoşe, em ê çêlekê bidoşin, hûn ê çêlekê bidoşin, ew ê çêlekê bidoşin. Dema boriya têdayî min çêlek dot, te çêlek dot, wî wê me we wan çêlek dot. Tekil olduğu için eğer çeyrek sayısı çok olmuş olsaydı, birden fazla olmuş olsaydı, 2 tane, 3 tane, 5 tane olsaydı, o zaman dot, dot'ın, ın ekini buradaki fiili olduğu gibi buraya yazacaktık. Çiroke dema buraya da min çeyrek dotu bu, te çeyrek dotu bu. Burada da aynı şekilde min te wî wê me we wan çeyrek dotu bu. Dema boriya berdest min çêlek didot, te çêlek didot, wî wê me we wan çêlek didot. Dema boriya dudar min çêlek dotiye, te çêlek dotiye, wî wê me we wan çêlek dotiye. Tekil olduğu için iye. Çoğul olsaydı dottine diyecektik. Telefon kirin, telefon etmek. Ez telefonê zelalê dikim, tu telefonê zelalê dikî, ew telefonê zelalê dike, em telefonê zelalê dikin. Hûn telefonê zelalê dikin, ew telefonê zelalê dikin. Ez ê telefonê zelalê bikim, tu yê telefonê zelalê bikî, ew ê telefonê zelalê bike, em ê telefonê zelalê bikin. Hûn ê telefonê zelalê bikin, ew ê telefonê zelalê bikin. Burada yine min, te, wî, wê, me, we, wan telefonê zelalê kir. Tek seferde. Çîrokê dema borê tê dayîn. Min telefonî zelalê kiribû, te telefonê zelalê kiribû. Wî yan jî wê, me, wê, wan telefonê zelalê kiribû. Dema borê berdest min telefonê zelalê dikir, te telefonê zelalê dikir. Wî yan jî wê telefonê zelalê dikir. Me, we, wan telefonê zelalê dikir. Dudar min telefonê zelalê kiriye, te, wî, wê, me, we, wan telefonê zelalê kiriye. Lêker sorkirin. Ez kundiran sor dikim. Kundir hin kes jê re dibêjin gundor. Bazıları gundor da diyebilir. Kundir. Kabak. Ez kundiran sor dikim, tu kundiran sor dikî, ew kundiran sor dike, em kundiran sor dikin, hûn kundiran sor dikin, ew kundiran sor dikin. Burada bir tek kundir olmuş olsaydı diyecekti ki ez kundirê sor dikim, tu kundirê sor dikî. Ama burada ço çoğul olduğu için an büküm ekini almış. Ez ê kundiran sor bikim, tu ê kundiran sor bikî, ew ê kundiran sor bike, em ê kundiran sor bikin, hûn ê kundiran sor bikin, ew ê kundiran sor bikin. Min, min kundir sor kirin, çoğul olduğu için bakın te kundir sor kirin değişmiyor. Wî wê kundir sor kirin, me we wan kundir sor kirin. Çîrokê dema borê te de min, min kundir sor kiribûn, te wî wê me we wan kundir sor kiribûn. Bakın burada çekimler hepsi aynı. Dema boriya berdest min kundir sor dikirin, te kundir sor dikirin, wî yan jî wê kundir sor dikirin, me we wan kundir sor dikirin. Burada da durum aynı, sadece zaman değişiyor. Min kundir sor kirine, te kundir, kundir sor kirine, wî wê me we wan kundir sor kirine. Xebitîn Ez di zeviyê de dixebitim. Zevî ne demek? Tarla. Ez di zeviyê de dixebitim. Tu di zeviyê de dixebitî. Ew di zeviyê de dixebite. Em di zeviyê de dixebitin. Hûn di zeviyê de dixebitin. Ew di zeviyê de dixebitin. Dema bê ez ê di zeviyê de bixebitim. Tu yê di zeviyê de bixebitî. Ew ê di zeviyê de bixebite. Em ê di zeviyê de bixebitin. Hûn ê di zeviyê de bixebitin. Ew ê di zeviyê de bixebitin. Dema boriya têdayê ez di zeviyê de xebitîm. Tu di zeviyê de xebitî. Ew di zeviyê de xebitî, em di zeviyê de xebitîn, hûn di zeviyê de xebitîn, ew di zeviyê de xebitîn. Çîrokê dema borê tê de ez di zeviyê de xebitîbûm. Tu di zeviyê de xebitîbûyî. Ew di zeviyê de xebitîbû. Em di zeviyê de xebitîbûn. Hûn di zeviyê de xebitîbûn. Ew di zeviyê de xebitîbûn. Dema boriya berdest ez di zeviyê de dixebitîm. Tu di zeviyê de dixebitî, ew di zeviyê de dixebitî, em di zeviyê de dixebitîn, hûn di zeviyê de dixebitîn, ew di zeviyê de dixebitîn. Tu dudar ez di zeviyê de xebitîme, tu di zeviyê de xebitiye. Xebitiye. Bu konuşma dilinde tu di zeviyê de xebitiye diyebiliriz. Ew di zeviyê de xebitiye, em di zeviyê de xebitîne, hûn di zeviyê de xebitîne, ew di zeviyê de xebitîne. Zanîn bilmek. Ez rê dizanim, tu rê dizanî, ew rê dizane, em rê dizanin, hûn rê dizanin, ew rê dizanin. Rê ne demek? Yol demek. Dema bê ez ê rê bizanim, tu yê rê bizanî. Ew ê rê bizane, em ê rê bizanin, hûn ê rê bizanin, ew ê rê bizanin. Bu konuşma dilinde ez ê rê bizanibim denilir. Burada bir deforme durumu görüyoruz ama doğru kullanışı bu şekilde. Doğru yazımı da bu şekilde. Dema boriyetê de min rê zanî, te rê zanî, wî wê rê zanî, me we wan rê zanî. Geçişli fiil olduğu için biz bu şekilde kullandık. Çîrokê dema boriyetê de min rê min rê zanî zanîbû, te rê zanîbû, wî yan jî wê rê zanîbû, me rê zanîbû, we wan rê zanîbû. Min rê dizanî, te rê dizanî, wî wê me we wan rê dizanî. Tekil olduğu için. Dudar min rê zaniye, te rê zaniye, wî wê me we wan rê zaniye. Gerîn gezmek ez li parkê digerim, tu li parkê digerî, ew li parkê digere, em li parkê digerin, hûn li parkê digerin, ew li parkê digerin. Ez li parkê bu K K'ye de dönüşebilir. Konuşma dilinde bazen bu şekilde de kullanılıyor ama yazı dilinde park diye yazmamız gerekiyor. Ez ê li parkê bigerim, tu yê li parkê bigerî, ew ê li parkê bigere, em ê li parkê bigerin, hûn ê li parkê bigerin, ew ê li parkê bigerin. Ez li parkê geriyam, tu li parkê geriyayî, ew li parkê geriya, em li parkê geriyan, hûn li parkê geriyan, ew li parkê geriyan. Çîrokê dema boriyê tê de ez li parkê geriyabûm, tu li parkê geriyabûyî, ew li parkê geriyabû, em li parkê geriyabûn, hûn li parkê geriyabûn, ew li parkê geriyabûn. Ez li parkê digeriyam, tu li parkê digeriyayî, ew li parkê digeriya, em li parkê digeriyan, hûn li parkê digeriyan, ew li parkê digeriyan. Ez li parkê geriyame, tu li parkê geriyayî, ew li parkê geriyaye, em li parkê geriyane, hûn li parkê geriyane, ew li parkê geriyane. Firîn, uçmak. Ez di xewnê de difirim. Ben rüyada uçuyorum. Xewn rüya demek. Tu di xewnê de difirî, ew di xewnê de difire, em di xewnê de difirin, hûn di xewnê de difirin, ew di xewnê de difirin. Ez ê di xewnê de bifirim. Tu yê di xewnê de bifirî, ew ê di xewnê de bifire, em ê di xewnê de bifirin, hûn ê di xewnê de bifirin, ew ê di xewnê de bifirin. Ez di xewnê de firiyam. Tu di xewnê de firiyayî, ew di xewnê de firiya, em di xewnê de firiyan, hûn di xewnê de firiyan, ew di xewnê de firiyan. Arkadaşlar bazı fiiller lêkerên cêwî em lêkerên cêwî dibêjin lêkerên cêwî em ê çawa wergerê bikin tirkî yani eş anlamlı lêkerên cêwî em ê çawa wergerin tirkî nehate bîra min dev jê berdin hinek bazılar bazılar arkadaşlar firîn firiyan Yani geçmiş zamanda bu şekilde. Mesela gerin geçmiş zamanda geriyam. Kenin geçmiş zamanda keniyam. Çoğul için iyan ekini alıyor. Bu da bazı fiiller için durum böyle. Bu fırın de bu şekilde. Ez di xewnê de firiyam. Tu di xewnê de firiyayî. Ez di xewnê de firiyabûm. Tu di xewnê de firiyabûyî. Ew di xewnê de firiyabû. Em di xewnê de firiyabûn. Hûn di xewnê de firiyabûn. Ew di xewnê de firiyabûn. Ez di xewnê de difiriyam. Tu di xewnê de difiriyayî. Ew di xewnê de difiriya. Em di xewnê de difiriyan. Hûn di xewnê de difiriyan. Ew di xewnê de difiriyan. Ez di xewnê de firiyame. Tu di xewnê de firiyayî. Ew di xewnê de firiyaye. Em, hûn, ew firiyane. Ajotin sürmek. Ez otobêsê diajom. Tu otobêsê diajoyî. Ew otobêsê diajo. Em otobêsê diajon. Hûn otobêsê diajon. Ew otobêsê diajon. Ez ê otobêsê biajom. Tu yê otobêsê biajoyî. Ew ê otobêsê biajo. Em ê otobêsê biajon. Hûn ê otobêsê biajon. Ew ê otobêsê biajon. Min otobûs ajot, te otobûs ajot, wî, wê, me, we, wan otobûs ajot. Min otobûs ajotibû, te otobûs ajotibû, wî, wê, me, we, wan otobûs ajotibû. Min otobûs diajot, te otobûs diajot, wî, wê, me, we, wan otobûs diajot. Min otobûs ajotiye, te, wî, wê, me, we, wan otobûs, otobûs ajotiye. Lêker axivîn, konuşmak. Ez diaxivim, tu diaxivî, ew diaxive, em diaxivin, hûn diaxivin, ew diaxivin. Ez ê biaxivim, tu yê biaxivî, ew ê biaxive. Em ê biaxivin, hûn ê biaxivin, ew ê biaxivin. Ez axivîm, tu axivî, ew axivî. Em axivîn, hûn axivîn, ew axivîn. Ez axivî bûm, tu axivî bûyî, ew axivî bû, em axivî bûn, hûn axivî bûn, ew axivî bûn. Buna xeberdan da qisekirin didin. Lêra me biz burada axivîn fiilini tercih ettik. Ez diaxivîm, tu diaxivî, ew diaxivî, em diaxivin, hûn diaxivîn, ew diaxivîn. Ez axivîme, tu axivîye, ew axivîye, em axivîne, hûn axivîne, ew axivîne. Lêker dan, ez pirtûkê didim, tu pirtûkê didî, ew pirtûkê dide, em pirtûkê didin, hûn pirtûkê didin, ew pirtûkê didin. Ez ê pirtûkê bidim, tu yê pirtûkê bidî, ew ê pirtûkê bide, em ê pirtûkê bidin, hûn ê pirtûkê bidin, ew ê pirtûkê bidin. Min pirtûk da, te pirtûk da, wî, wê, me, we, wa pirtûk da. Çoğul olsaydı me pirtûk dan, me, we, we, me, min te, wî, wê, me, we, wan pirtûk dan diyecektik. Çîrokî min pirtûk dabû, te, wî, wê, me, we, wan pirtûk dabû. Çekimleri aynı. Min pirtûk dida, te pirtûk dida, wî, wê, me, we, wan pirtûk dida. Dudar da aynı şekilde. Min pirtûk daye, te daye, wî daye, me daye, we daye, wan daye. Lêker lîstin oynamak ez çavgirtonekê dilîzim. Tu çavgirtonekê dilîzî, ew çavgirtonekê dilîze. Em çavgirtonekê dilîzin, hûn çavgirtonekê dilîzin, ew çavgirtonekê dilîzin. Çavgirtonek nedir? Saklambaç demek. Ez ê çavgirtonekê bilîzim, tu ê çavgirtonekê bilîzî, ew ê çavgirtonekê bilîze. Em ê çavgirtonekê bilîzin, hûn ê çavgirtonekê bilîzin, ew ê çavgirtonekê bilîzin. Buradaki çavgirtonek bu T D'ye de dönüşebiliyor. Yazılışı bu şekilde ama telaffuzu ez çavgirtonek de ez çavgirtonekê dilîzim de diyebiliriz. Min çavgirdonek lîst, te çavgirdonek lîst, wê yan ji wê çavgirdonek lîst, me çavgirdonek lîst, we çavgirdonek lîst, wan çavgirdonek lîst. Min çavgirdonek lîstibû, te çavgirtonek lîstibû. Wê yan ji wê çavgirtonek lîstibû, me we wan çavgirtonek lîstibû. Min te wî wê me we wan çavgirtonek dilîst. Dudere bakalım. Min çavgirtonek listiye. Te wî wê me we wan çavgirtonek listiye. Çekimleri aynı olduğu için kişilere göre bu şekilde çekimliyoruz. Veşartın saklamak. Min pênûsên xwe ve ez pênûsên xwe vedişêrim. Geçmiş zamana geçmedi. Geçmiş zamanı anlatmaya kalktık. Tu pênûsên xwe vedişêrî, ew pênûsên xwe vedişêre, em pênûsên xwe vedişêrin, hûn pênûsên xwe vedişêrin, ew pênûsên xwe vedişêrin. Bu kadar fiili insan anlatınca biraz karıştırıyor. Dema bê ez ê pênûsên xwe veşêrim, tu yê pênûsên xwe veşêrî, ew ê pênûsên xwe veşêre, em, hûn, ew ê pênûsên xwe veşêrin. Min te wî wê me we wan pênûsên xwe veşartin. Çîrokî min pênûsên xwe veşartibûn, te pênûsên xwe veşartibûn, wê wê me we wan pênûsên xwe veşartibûn. Çekimleri aynı. Burada da aynı. Min te wî wê me we wan pênûsên xwe veşartin. Dudar da aynı. Min te wî wê me we wan pênûsên xwe veşartine. Karîn yapmak. Karîn yapabilmek, pardon. Yapmak kirin fiilidir. Karîn yapabilmek. Bu yardımcı bir fiildir arkadaşlar. Ez dikarim kekê çekim. Tu dikarî kekê çekî. Yardımcı fiildir. Karîn fiili. Ew dikare kekê çeke. Em dikarin kekê çekin. Hûn dikarin kekê çekin. Ew dikarin kekê çekin. Ben kek yapabilirim. Sen kek yapabilirsin. O kek yapabilir. Biz kek yapabiliriz. Siz kek yapabilirsiniz. Onlar kek yapabilirler. Ez ê bikarim kekê çekim. Tu yê bikarî kekê çekî. Ew ê bikare kekê çeke. Em ê bikarin kekê çekin. Hûn ê bikarin kekê çekin. Ew ê bikarin kekê çekin. Burada temel fiil sürekli istek kipinde oluyor. Diğer fiil ise zamanlara göre çekimleniyor. Karîn fiili, yardımcı fiil. Min karî kekê çekim. Te karî kekê çekî, wî yan ji wê karî kekê çekin, me karî kekê çekin, we karî kekê çekin, wan karî kekê çekin. Min karîbû kekê çekim, te karîbû kekê çekî, wî yan ji wê karîbû kekê çeke, me karîbû kekê çekin, we karîbû kekê çekin, wan karîbû kekê çekin. Min dikarî kekê çekim, te dikarî kekê çekî, wê yan ji wê dikarî kekê çeke, me dikarî kekê çekin, we dikarî kekê çekin, wan dikarî kekê çekin. Min kariye kekê çekim, te kariye kekê çekî, wî yan ji wê kariye kekê çeke, me kariye kekê çekin, we kariye kekê çekin, wan kariye kekê çekin. Man kalmak. Ez li vir dimînim, tu li vir dimînî, ew li vir dimîne, em li vir dimînin, hûn li vir dimînin, ew li vir dimînin. Ez ê li vir bimînim, tu yê li vir bimînî, ew ê li vir bimîne, em ê li vir bimînin, hûn ê li vir bimînin, ew ê li vir bimînin. Ez li vir mam, tu li vir mayî, ew li vir ma, em li vir man, hûn li vir man, ew li vir man. Vir. Yani ben burada kaldım. Vir burada. Yani li vir burada. Ez li vir mabûm, tu li vir mabûyî, ew li vir mabû, em li vir mabûn, hûn li vir mabûn, ew li vir mabûn. Ez li vir dimam, tu li vir dimayî, ew li vir dima, em li vir diman, hûn li vir diman, ew li vir diman. Man geçişsiz fiil olduğu için diğer geçmiş zamanlarda sade kişi zamirleri kullanıyoruz. Dema boriya dudar ez li vir mame tu li vir mayiye tu li vir maye jî deniliyor. Ew li vir maye ama yazılı dilde bu şekilde. Yazarken bu şekilde yazıyoruz. Ew li vir maye, em li vir mane, hûn li vir mane, ew li vir mane. Hildan almak ez çente hildidim, tu çente hildidî, ew çente hildide, em çente hildidin, hûn çente hildidin, ew çente hildidin. Şimdi bu akla gelebilir. Hildan geçişli bir fiildir, nesne alan bir fiildir. Burada çente biz bükmedik. Normalde ez çenteyi hildidim dememiz gerekiyor. Peki neden demedik? Kürtçe'de eril isimler pek fazla bükülmüyor. Yani Kürtler içerisinde özellikle Kurmancı lehçesinde pek fazla i eki getirilmiyor. Devanga hındirin yani içteki büküm ekiyle gösteriliyor aslında çoğu zaman. Ama şunu da diyebiliriz. Ez çenteyi hildidim, tu çenteyi hildidi, ew çenteyi hildidi, em çenteyi hildidin, hûn çenteyi hildidin, hildidin, ew çenteyi hildidin. Bir alışkanlık hale gelmiş bütün Kürtlerde. Ez çente hildidim. Eril isimleri i ekiyle bükmüyorlar. Ez ê çente hildim, tu ê çente hildî, ew ê çente hilde, em ê çente hildin, hûn ê çente hildin, ew ê çente hildin. Min çente hilda, te çente hilda, wî yan jî wê me we wan çente hilda. Çoğul olsaydı me çente hildan. Bu neyi de getirecekti? Çoğul ekini gösterecekti. Min çente hilda bû, te çente hilda bû, wî wê me we wan çente hilda bû. Berdest min çente hildida, te çente hildida, wî wê me we wan çente hildida. Dudar da aynı şekilde min te wî wê me we wan çente hildida. Barkirin. Biz burada yüklemek anlamında kullanmışız ama aynı zamanda taşımak anlamına da geliyor. Ez bar bar dikim. Bar yük demek, barkirin yüklemek demek. Ez bar bar dikim. Tu bar bar dikî. Normalde bu barı da bükmemiz gerekiyor. Ez barî bar dikim. Tu barî bar dikî. Çünkü burada nesne olduğu için az önce dediğimiz gibi eril isimler pek fazla bükülmüyor. Ew bar bar dike, em bar bar dikin, hûn bar bar dikin, ew bar bar dikin. Ez ê bar bar bikim, tu ê bar bar bikî, ew ê bar bar bike, em ê bar bar bikin, hûn ê bar bar bikin, ew ê bar bar bikin. Min bar bar kir, te, wî, wê, me, we, wan bar bar kir. Burada da min, te, wî, wê, me, we, wan bar bar kiribû. Çekimleri hepsi aynı. Min bar bar dikir, te, wî, wê, me, we, wan bar bar dikir. Min bar bar kiriye, te bar bar kiriye, wî, wê bar bar kiriye. Bunların çekimleri hepsi aynı. Me, we, wan bar bar kiriye. Lêker dîtin görmek. Ez wî dibînim, tu wî dibînî. Wî onu eriller için. Onu bir erkeği kastediyoruz. Ez wî dibînim, tu wî dibînî, ew wî dibîne, em wî dibînin, hûn wî dibînin, ew wî dibînin. Ez ê wî bibînim, tu yê wî bibînî, ew ê wî bibîne, em ê wî bibînin, hûn ê wî bibînin, ew ê wî bibînin. Dema boriya têdayî min te wî wê me we wan ew dît. Arkadaşlar bakın dema niha û dema bê wêdir bükümlü halde geçmiş zamanda yalın hale dönüştü. Wî ew oldu. Çîrokê dema boriya têdayî min ew dîtibû, te ew dîtibû, wî wê me we wan ew dîtibû. Çünkü biz az önce ne dedik? Geçmiş zamanlarda özne bükülür, nesne yalın halde olur. Onun için burada wî geçmiş zamanlarda ew'e dönüştü. Min ew didît, te ew didît, wî wê ew didît, me ew didît, we wan ew didît. Min te wî wê me we wan ew dîtiye. Valakirin boşaltmak. Ez quşxaneyê vala dikim, tencere. Quşxane tencere demek. Tu quşxaneyê vala dikî, ew quşxaneyê vala dike. Em quşxaneyê vala dikin, hûn quşxaneyê vala dikin, ew quşxaneyê vala dikin. Ez ê quşxaneyê vala bikim, tu ê quşxaneyê vala bikî, ew ê quşxaneyê vala bike, em ê quşxaneyê vala bikin, hûn ê quşxaneyê vala bikin, ew ê quşxaneyê vala bikin. Min, te, wî, wê, me, we, wan quşxane vala kir çekimleri aynı. Çünkü geçmiş zamanlarda geçişli fiillerde ne dedik? Fiil nesneye göre çekimlenir. Nesne tekil olduğu için. Yani çoğul da olsa, tekil de olsa fark etmiyor. Nesneye göre biz çekimlemesini yapıyoruz. Burada koşkana tekil olduğu için min koşkana valakkır. Çoğul olmuş olsaydı min koşkana valakkırım. Ön koşkanaya göre çekimlenecekti. Yani mına göre değil, özneye göre değil. Min quşxane vala kiribû. Te, wî, wê, me, we, wan quşxane vala kiribû. Duda berdest, min quşxane vala dikir. Te, wî, wê, me, we, wan quşxane vala dikir. Dudar, min, te, wî, wê, me, we, wan quşxane vala kiriye. Daxistin, indirmek. Ez sepanê dadixim, sepan uygulama demek. Tu sepanê dadixî, ew sepanê dadixe, em sepanê dadixin, hûn sepanê dadixin, ew sepanê dadixin. Ez ê sepanê daxim, tu ê sepanê daxî, ew ê sepanê daxe, em ê sepanê daxin, hûn ê sepanê daxin, ew ê sepanê daxin. Min, te, wî, wê, me, we, wan sepan daxist. Min sepan daxistibû, te, wî, wê, me, we, wan sepan daxistibû. Bu da aynı şekilde. Min sepan dadixist, te sepan dadixist, wî, wê, me, we, wan sepan dadixist. Min, te, wî, wê, me, we, wan sepan daxistiye. Biz uygulama indirmişiz. Raxistin sermek. Ez berikê dadixim. Berik kilim demek. Tu berikê dadixî, ew berikê dadixe, em berikê dadixin, hûn berikê dadixin, ew berikê dadixin. Bu R sesini biraz yuvarlatıyoruz. R, berik. Sanki iki tane R varmış gibi. Mesela birinde ez dibim, min bir, te bir, wî bir de R sesi yuvarlatılmıyor. Ama burada berrik iki tane R varmış gibi. Bakın. Pardon. Ez ê berikê raxim, tu yê berikê raxî, ew ê berikê raxe. Böyle em hinekî dişidînin. Biraz daha sıkı bir şekilde söylüyoruz. Em ê berikê raxin, hûn ê berikê raxin, ew ê berikê raxin. Min te wî wê me we wan berik raxist. Min berik raxistibû. Yani min berik değil de min berik r. Te wî wê me we wan berik raxistibû. Min te wî wê me we wan berik radixist. Min te wî wê me we wan berik raxistiye. Avêtin, atmak. Ez berfê diavêjim, tu berfê diavêjî. Ew berfê diavêje, em berfê diavêjin, hûn berfê diavêjin. Ez ê berfê biavêjim, tu ê berfê biavêjî, ew ê berfê biavêje, em ê berfê biavêjin, hûn ê berfê biavêjin, ew ê berfê biavêjin. Min te, wî, wê, me, we, wan berf avêt. Bakın geçmiş zamanda daha kolay oluyor. Min berf avêtibû, te, wî, wê, me, we, wan berf avêtibû. Peki neden kolaylaşıyor geçmiş zamanlarda? Fiil nesneye göre çekimlendiği için. Tekil olduğu için. Min te, wî, wê, me, we, wan berf davêt. Min te, wî, wê, me, we, wan berf avêtiye. Bihîstin, duymak. Ez dengê çivîkê dibihîzim. Tu dengê çivîkê dibihîzî. Ew dengê çivîkê dibihîze. Em dengê çivîkê dibihîzin. Hûn dengê çivîkê dibihîzin. Ew dengê çivîkê dibihîzin. Ez ê dengê çivîkê bibihîzim. Tu yê dengê çivîkê bibihîzî. Ew ê dengê çivîkê bibihîze. Çivîk çûk yani kuş. Em ê dengê çivîkê bibihîzin, hûn ê dengê çivîkê bibihîzin, ew ê dengê çivîkê bibihîzin. Min dengê çivîkê bihîst, te dengê çivîkê bihîst. Wî yan jî wê, me we wan dengê çivîkê bihîst. Peki şimdiki zamanda ve gelecek zamanda burada dibihîzim, hîs geçmiş zamanda z, s oluyor. Bu kuralsız bir fiil olduğu için Türkçe'de buna benzer birkaç tane daha fiil var. Şimdiki zamanda z sesini çıkartıyor. Geçmiş zamanda normal fiile dönüyor, aslına dönüyor. Min, te, wî, wê, me, we, wan dengê çivîkê bihîstibû. Min, te, wî, wê, me, we, wan dengê çivîkê dibihîst. Yine çekimler aynı olduğu için hızlı bir şekilde Min, te, wî, wê, me, we, wan dengê çivîkê bihîstiye. Qîrîn bağırmak. Ez diqîrim, tu diqîrî, ew diqîre, em diqîrin, hûn diqîrin, ew diqîrin. Ez ê biqîrim, tu yê biqîrî, ew ê biqîre, em ê biqîrin, hûn ê biqîrin, ew ê biqîrin. Ez qîriyam, tu qîriyayî, ew qîriye, em qîriyan, hûn qîriyan, ew qîriyan. Ez qîriyabûm, tu qîriyabûyî, ew qîriyabû, em qîriyabûn, hûn qîriyabûn, ew qîriyabûn. Ez diqîriyam, tu diqîriyayî, ew diqîriye, em diqîriyan, hûn diqîriyan, ew diqîriyan. Ez qîriyame, tu qîriyayî, ew qîriyaye, em qîriyane, hûn qîriyane, ew qîriyane. Lêker xwestin bu da yardımcı bir fiildir. Ez dixwazim biçim Agiriyê, tu dixwazî biçî Agiriyê, em dixwazin biçin Agiriyê, hûn dixwazin biçin Agiriyê, ew dixwazin biçin Agiriyê. Xwestin istemek, çûn de gitmek fiili. Ez ê bixwazim biçim Agiriyê, tu yê bixwazî biçî Agiriyê, ew ê bixwaze biçe Agiriyê, em ê bixwazin biçin Agiriyê, hûn ê bixwazin biçin Agiriyê, ew ê bixwazin biçin Agiriyê. Min xwest biçim Agiriyê, te xwest biçî Agiriyê, wî yan jî wê xwest biçe Agiriyê, me xwest biçin Agiriyê, we xwest biçin Agiriyê, wan xwest biçin Agiriyê. Min xwestibû biçim Agirê, te xwestibû biçî Agirê, wê yan jî wê xwestibû biçe Agirê, me xwestibû biçin Agirê, we xwestibû biçin biçin Agirê, wan xwestibû biçin Agirê. Min dixwest biçim Agirê, te dixwest biçî Agirê, wî yan jî wê dixwest biçe Agirê, me dixwest biçin Agirê, we dixwest biçin Agirê, wan dixwest biçin Agirê. Me xwestiye biçim Min xwestiye biçim Agirê, te xwestiye biçî Agirê, wî veya wê xwestiye biçe Agirê, me xwestiye biçin Agirê, we xwestiye biçin Agirê, wan xwestiye biçin Agirê. Razan uyumak. Ez radizêm, tu radizê, ew radizê, em radizên, hûn radizên, ew radizên. Ez ê razêm, tu yê razê, ew ê razê, em ê razên, hûn ê razên, ew ê razên. Ez razam, tu razayî, ew raza, em razan, hûn razan, ew razan. Ez razabûm, tu razabûyî, ew razabû, em razabûn, hûn razabûn, ew razabûn. Ez radizam, tu radizayî, ew radiza, em razan, hûn razan, ew razan. Ez razame, tu razayî, ew razaye, em razane, hûn razane, ew razane. Rabûn kalkmak. Ez sibehê zû radibim, tu sibehê zû radibî, ew sibehê zû radibe, em sibehê zû radibin, hûn sibehê zû radibin, ew sibehê zû radibin. Sibeh, sabah, zû erken demek. Ez ê sibehê zû rabim, tu yê sibehê zû rabî, ew ê sibehê zû rabe, em ê sibehê zû rabin, hûn ê sibehê zû rabin, ew ê sibehê zû rabin. Ez sibehê zû rabûm, tu sibehê zû rabûyî, ew sibehê zû rabû, em sibehê zû rabûn, hûn sibehê zû rabûn, ew sibehê zû rabûn. Ez ê sibe ez sibehê zû rabûbûm. Ez sibehê zû rabûbûm, tu sibehê zû rabûbûyî, ew sibehê zû rabûbû, em sibehê zû rabûbûn, hûn sibehê zû rabûbûn, ew sibehê zû rabûbûn. Ez sibehê zû radibûm. Biz bunda yanlışlık yapmadık değil mi arkadaşlar? Şu ez sibehê zû rabûm, tu sibehê zû rabûyî, ew sibehê zû rabû, em sibehê zû rabûn, hûn sibehê zû rabûn, ew sibehê zû rabûn. Dema boriya têdayî bu da berdest. Ez sibehê zû radibûm, tu sibehê zû radibûyî, ew sibehê zû radibû, em sibehê zû radibûn, Hûn sibehê zû radibûn. Ew sibehê zû radibûn. Ez sibehê zû rabûme. Tu sibehê zû rabûyî. Ew sibehê zû rabûye. Em sibehê zû rabûne. Hûn, ew sibehê zû rabûne. Lêker çûn, gitmek, ez diçim Qamişloyê, tu diçî Qamişloyê, ew diçe Qamişloyê, em diçin Qamişloyê, hûn diçin Qamişloyê. Ez ê biçim Qamişloyê, tu yê biçî Qamişloyê, ew ê biçe Qamişloyê. Em, hûn, ew ê biçin Qamişloyê. Bunların çekimleri aynı. Em, hûn, ew. Ez çûm Qamişloyê, tu çûyî Qamişloyê, ew çû Qamişloyê. Burada da yine em, hûn, ew çekimleri aynıdır. Çûn Qamişloyê. Ez çûbûm Qamişloyê, tu çûbûyî Qamişloyê, ew çûbû Qamişloyê, em, hûn, ew çûbûn Qamişloyê. Ez diçûm Qamişloyê, tu diçûyî Qamişloyê, ew diçû Qamişloyê, em, hûn, ew diçûn Qamişloyê. Bunların çekimleri aynı olduğu için kestirmeden gidiyoruz. Ez çûme Qamişloyê, tu çûye Qamişloyê, ew çûye Qamişloyê, em çûne Qamişloyê, hûn, ew çûne Qamişloyê. Em, hûn, ew yine burada çekimleri aynı. Hatin gelmek. Ez têm cem meta xwe tu tê tu tê yî. Burada tu tê yî i olması gerekiyordu. Bu e yerine i yanlışlıkla e yazmışız. Ew tê cem meta xwe, em tên cem meta xwe, hûn tên cem meta xwe, ew tên cem meta xwe. Ez ê bêm cem meta xwe, tu yê bêyî cem meta xwe, ew ê bê cem meta xwe, em ê bên cem meta xwe, hûn bên cem meta xwe, ew ê bên cem meta xwe. Hûn ê bên. Buraya yine gelecek zaman eki olması gerekiyordu. Yine burada yanlışlık olmuş. Ez hatim cem meta xwe, tu hatî cem meta xwe, ew hat cem meta xwe, em hatin, hûn hatin, ew hatin cem meta xwe. Ez hatibûm cem meta xwe, tu hatibûyî cem meta xwe, ew hatibû cem meta xwe, em, hûn, ew hatibûn cem meta xwe. Ez dihatim cem meta xwe, tu dihatî cem meta xwe, ew dihat cem meta xwe, em, hûn, ew dihatin cem meta xwe. Çekimleri aynı. Ez hatime cem meta xwe, tu hatiye cem meta xwe, ew hatiye, em hatine, hûn hatine, ew hatine cem meta xwe. Xwarin, yemek, ez hinarê dixwim, tu hinarê dixwî, ew hinarê dixwe, em hinarê dixwin, hûn hinarê dixwin, ew hinarê dixwin. Çoğul olsaydı ez hinaran dixwim. Yani birden fazla olmuş olsaydı. Ez ê hinarê bixwim, tu ê hinarê bixwî, ew ê hinarê bixwe, em ê hinarê bixwin, hûn ê hinarê bixwin, ew ê hinarê bixwin. Min, te, wî, wê, me, we, wan hinar xwar. Min, te, wî, wê, me, we, wan hinar xwaribû. Min, te, wî, wê, me, we, wan hinar dixwar. Bakın arkadaşlar burada zamanı değiştiren fiildir. Fiillerde ekler değişir. Yani bir ek gider, başka ek gelir. Fiili başka bir zamanda olduğunu gösterir. Dudar min hinar xwariye, te, wî, wê, me, we, wan hinar xwariye. Vexwarin içmek, ez dew vedixwim, tu dew vedixwî, ew dew vedixwe, em dew vedixwin, hûn dew vedixwin, ew dew vedixwin. Burada dew nesnedir. Normalde bükmemiz gerekiyor. Ez dewi vedixwim dememiz gerekiyor ama az önce dediğimiz gibi eril olduğu için bükmüyoruz. İstersek bükebiliriz ama böyle bir zorunluluk yok. Ez ê dew vexwim, tu yê bê, tu yê dew vexwî, ew ê dew vexwe, em ê dew vexwin, hûn ê dew vexwin, ew ê dew vexwin. Min, te, wî, wê, me, we, wan dew vexwar. Min, te, wî, wê, me, we, wan yine dew vexwaribû. Min, te, wî, wê, me, we, wan dew vedixwar. Burada da vexwariye. Min, te, wî, wê, me, we, wan dew vexwariye. Kirin yapmak. Kirin yapmak, karın yapabilmek. Ez dikim, tu dikî, ew dike, em dikin, hûn dikin, ew dikin. Ez ê bikim, tu yê bikî, ew ê bike, em ê bikin, hûn ê bikin, ew ê bikin. Min kir, te kir, wî yan jî wê, me we wan kir. Min kiribû, te, wî, wê, me we wan kiribû. Min dikir, te dikir, wî, wê, me we wan dikir. Min kiriye, te kiriye, wî, wê, me we wan kiriye. Aynı olduğu için tek tek söylemeye gerek yok. Meşin yürümek. Ez li peravê dimeşim. Perav nedir? Sahil. Sahilde yürümek. Perav. Ez li peravê dimeşim. Tu li peravê dimeşî. Ew li peravê dimeşe. Em li peravê dimeşin. Hûn li peravê dimeşin. Ew li peravê dimeşin. Ez ê li peravê bimeşim. Tu yê li peravê bimeşî. Ew ê li peravê bimeşe. Em ê li peravê bimeşin. Hûn ê li peravê bimeşin. Ew ê li peravê bimeşin. Ez li peravê meşiyam, tu li peravê meşiyayî, ew li peravê meşiya, em li peravê meşiyan, hûn li peravê meşiyan, ew li peravê meşiyan. Ez li peravê meşiyabûm, tu li peravê meşiyabûyî, ew li peravê meşiyabû, em li peravê meşiyabûn, hûn li peravê meşiyabûn, ew li peravê meşiyabûn. Ez li peravê dimeşiyam, tu li peravê dimeşiyayî, ew li peravê dimeşiya, em li peravê dimeşiyan, hûn li peravê dimeşiyan, ew li peravê dimeşiyan. Ez li peravê meşiyame, tu li peravê meşiyayê. Ew li peravê meşiyaye, em li peravê meşiyane, hûn li peravê meşiyane, ew li peravê meşiyane. Birin Lêker birin götürmek. Ez zarokan dibim dibistanê, tu zarokan dibî dibistanê, ew zarokan dibe dibistanê, em zarokan dibin dibistanê. Zarok çocuk demek. Hûn zarokan dibin dibistanê, ew zarokan dibin dibistanê. Ez ê zarokan bibim dibistanê, tu yê zarokan bibî dibistanê, ew ê zarokan bibe dibistanê. Em, hûn, ew, ew ê gelecek zaman ekini de koyuyoruz. Zarokan bibin dibistanê. Min zarok birin dibistanê, te zarok birin dibistanê. Wê wê me we wan zarok birin dibistanê. Min zarok biribûn dibistanê, te wê wê me we wan zarok biribûn dibistanê. Burada da yine aynı şekilde sadece zaman değişiyor. Min te wê wê me we wan zarok dibirin dibistanê. Burada da min te wê wê me we wan zarok birine dibistanê. Lêker hînbûn öğrenmek. Ez hînî nivîsbariyê dibim. Nivîsbarî yazılım demek. Tu hînî nivîsbariyê dibî, ew hînî nivîsbariyê dibe, em hînî nivîsbariyê dibin. Hûn nivê hûn hînî nivîsbariyê dibin, ew hînî nivîsbariyê dibin. Ez ê hînî nivîsbariyê bibim, tu yê hînî nivîsbariyê bibî, ew ê hînî nivîsbariyê bibe, em ê hînî nivîsbariyê bibin. Hûn ê hînî nivîsbariyê bibin, ew ê hînî nivîsbariyê bibin. Ez hînî nivîsbariyê bûm, tu hînî nivîsbariyê bûyî, ew hînî nivîsbariyê bû, em hînî nivîsbariyê bûn, hûn hînî nivîsbariyê bûn, ew hînî nivîsbariyê bûn. Ez hînî nivîsbariyê bûbûm, tu hînî nivîsbariyê bûbûyî, ew hînî nivîsbariyê bûbû. Burada bir tane B fazla gelmiş, bu bunu görmeyin. Bu yanlışlıkla buraya yazılmış. Ew hînî nivîsbariyê bûbû, Em hînî nivîsbariyê bûbûn, hûn hînî nivîsbariyê bûbûn, ew hînî nivîsbariyê bûbûn. Ez hînî nivîsbariyê dibûm, tu tu hînî nivîsbariyê dibûyî, ew hînî nivîsbariyê dibû, em hînî nivîsbariyê dibûn, hûn hînî nivîsbariyê dibûn, ew hînî nivîsbariyê dibûn. Ez hînî nivîsbariyê bûme, tu hînî nivîsbariyê bûyî, ew hînî nivîsbariyê bûye, em hînî nivîsbariyê bûne, hûn ew hînî nivîsbariyê bûne. Jîn yaşamak Ez li Kobanê dijîm, tu li Kobanê dijî, ew li Kobanê dijî, em li Kobanê dijîn, hûn li Kobanê dijîn, ew li Kobanê dijîn. Ez li Kobanê bijîm, tu yê li Kobanê bijî, ew li Kobanê bijî, em ê li Kobanê bijîn, hûn ê li Kobanê bijîn. Ez li Kobanê jiyam, tu li Kobanê jiyayî, ew li Kobanê jiya, em li Kobanê jiyan, hûn li Kobanê jiyan, ew li Kobanê jiyan. Ez li Kobanê jiyabûm, tu li Kobanê jiyabûyî, ew li Kobanê jiyabû, em li Kobanê jiyabûn, hûn li Kobanê jiyabûn, ew li Kobanê jiyabûn. Ez li Kobanê dijiyam, tu li Kobanê dijiyayî, ew li Kobanê dijiya, em li Kobanê dijiyan, hûn, ew li Kobanê dijiyan. Burada da em, hûn, ew li Kobanê jiyane. Ez li Kobanê jiyame, tu li Kobanê jiyayî, ew li Kobanê jiyaye. Lê siwarbûn, binmek. Bir şeye binmek. Ez li texsiyê siwar dibim, tu li texsiyê siwar dibî, ew li texsiyê siwar dibe. Em, hûn, ew li texsiyê siwar dibin. Ez ê li texsiyê siwar bibim, tu yê li texsiyê siwar bibî, ew ê li texsiyê siwar bibe. Em ê li texsiyê siwar bibin, hûn ê li texsiyê siwar bibin, ew ê li texsiyê siwar bibin. Ez li texsiyê siwar bûm, tu li texsiyê siwar bûyî, ew li texsiyê siwar bûn. Buraya dikkat, em, hûn, ew li texsiyê siwar bûn. Üçü de aynı çekimlenir. Ez li texsiyê siwar bûbûm, tu li texsiyê siwar bûbûyî, ew li texsiyê siwar bûbû. Dikkat, em, hûn, ew li texsiyê siwar bûbûn. Ez li texsiyê siwar dibûm, tu li texsiyê siwar dibûyî, ew li texsiyê siwar dibû. Em, hûn, ew li texsiyê siwar dibûn. Ez li texsiyê siwar bûme, tu li texsiyê siwar bûye, ew li texsiyê siwar bûye. Em, hûn, ew li texsiyê siwar bûne. Burada birinci, ikinci, üçüncü tekil kişiler. Bakın burada arkadaşlar fiiller çekimleri farklı oluyor. Kişi ekleri. Örneğin burada ez li texsiyê siwar bûme, tu li texsiyê siwar bûyî ye, ew li texsiyê siwar bû ye. Lêker gotin, söylemek, anlatmak, söz anlamına geliyor. Ez ji sozdara re dibêjim. Burada söylemek anlamında kullanılmış. Tu ji sozdara re dibêjî, ew ji sozdara re dibêje. Em ji sozdara re dibêjin, hûn ji sozdara re dibêjin, ew ji sozdara re dibêjin. Ez ê ji sozdara re bibêjim, tu yê ji sozdara re bibêjî, ew ê ji sozdara re bibêje. Em ê ji sozdara re bibêjin, hûn ê ji sozdara re bibêjin, ew ê ji sozdara re bibêjin. Min ji sozdarê re got, te ji sozdarê re got, wî yan jî wê sozdarê re got, me we wan ji sozdarê re got. Burada da min, te, wî, wê, me, we, wan ji sozdarê re gotibû. Min, te, wî, wê, me, we, wan ji sozdarê re digot. Min, te, wî, wê, me, we, wan ji sozdarê re gotiye. Lêker fikirîn düşünmek. Ez difikirim, tu difikirî, ew difikire, em difikirin, hûn difikirin, ew difikirin, ew di em difikirin, hûn difikirin, ew difikirin. Ez ê bifikirim, tu yê bifikirî, ew ê bifikire, em ê bifikirin, hûn ê bifikirin, ew ê bifikirin. Ez fikirîm, tu fikirî, ew fikirî, em fikirîn, hûn fikirîn, ew fikirîn. Ez fikirî bûm, tu fikirî bûyî, ew fikirî bû, em fikirî bûn, hûn fikirî bûn, ew fikirî bûn. Bunun eş anlamlısı, eş anlamlısı da var. Hizirîn. Ez difikirîm, tu difikirî, ew difikirî, em difikirîn, hûn difikirîn, ew difikirîn. Ez fikirîme, tu fikirî, ew fikirî, em fikirîne, hûn fikirîne, ew fikirîne.